Kirin û heta salekî jî wê werin teslîmkirin. Belê, me behsa erdhêjê kir. Di heyama erdhêjê de dema ku çêbû wê kêliyê em çi bikin? Helbet li ser van hemiya em axivîn di gelek televîzyonan de jî li ser vê meseleyê hat sekinîn. Lê beriya wê her tim pispor balê dikişînin ser çenteyê erdhêjê, çenteyê depremê. Lewra dibêjin dema ku tiştek wisa bû Dem namîne ku em herin ji xwe re cil û berga tişta bînin. Di dema erdhêjê de, dema ku erdhêj çêbû, li bal we çendeyê erdhêjê heke hebe, heya tîmên xilaskirinê bigihêjin we, wê pir bikêrî we werê. Lê gelo di vî çenteyî de divê çi hebin, kerem bikin em bi hev re hîn bibin. Allah'ım lütfen Allah. Allah'ım lütfen Allah'ım. Ji bo mirov ji erdhejê re amade be, li gel tevdîrên civakî, tevdîrên şexsî jî pir girîng in. Yek ji wan tevdîran jî çenteyê erdhejê ye. Tevdîreke biçûk e lê carna mirov ji mirinê xilas dibe. Wextê ku em yanî berî afetik bê em zarokê xwe û çêvra xwe em dora xwe ma bielmênin û perwerde bikin ji bo afetê mezin. Deprem dibe, agir dibe, her dibin. Ji bo heme tiştî afet tem hema memleketê me di cihê depremê de ye. Di bi rû bi rû depremê di her car em dibînin. Ji ber wilo mutleqa ji bo depremê çandakî me halo hazir hebe. Ewil divê her malbat ji xwe re planeke bobelatan çêke. Ger planeke we hebe û şert û merc jî bihêlin, hûn ê karibin ji malê jî bi rihetî derkevin. Welatê me ê depremê erê afetê dî jî kir, ji xeynî depremê jî afet jî zehf hene ema axilbe deprem. Gerek berî ev afetê mezin bên serê me mutleq em zarokê xwe bielmên perweder bikin. Hem li mektebe û hem jî kê li malê. Li gora yönetmenlika depremê dibêjin dibê her mih mutleqa li malê dibe yek toplantîkê xwe bike. Ka wextê ku deprem çêbû em ê herin kudê, em ku der guvenîne, ku der emniyeta qenca, em ê li kudê tuwaletê xwe, temîzlika xwe, ava xwe em ê temîn bikin. Dibe bêj hemicka. Mesela deprem çêbû tu here tihêra trafokî bisekinî li wê de ceyran a, bê tişkê diya. Dibe cihê guvenî tu tesbît bikê, dibe bê duwa zaroka bielmênê, dibe bê zanibin Vanê gazê asê kin, divê zanibin vanê avê, elektrîkê, şartêlê asê kin. Di hemû eva perwerde bike, niya di mala xwe de. Divê di çenteyê wê yê erdhejê de hemû pêdiviyên sereke hebin. Lewra bi wan amûr û alavan heya tîmên lêgerîn û xilaskirinê bigihêjin we hûn ê karibin bisekinin. Pêşî mutleqa av vebê hebê. Vebê radyo tiştkî wilo ku dikaribê lê bihisê ji bo afeta dewama afetê heye nîne çawa ye tu di bo dirûmê xebera tu dikaribê jê bipirsê. Vebê radyo piçûk tiştek yekî hebê. Tiştê temîzlikê hebin ê ji bo paqijiyê hebin. Sabûn. Paçkê şil. Ev ne ji kê depremê çanteyê me de mutleqa enetrîk deste divê kêsin hebê. Ew ji bo yoxteyek derkeve ceyran qut bê tiştê dî yek ber xwe nabînî. Yek ji bo bigerê mutleqa entrîk deste ji kê divê lazim bê. Hebê tê hebê. Pîpîka navê duduk. Divê duduk ji kê mutleqa di çanteyê me de hebê. Ji bo êw hinek winda bin yanî se tu ilim bigihênî hine dî tu di hundirê de di vene nabê tu xeberê bidê tu pê vê nakê zanî de însanek tu dê heye. Wêne ilim bidê hevalê xwe çêbira xwe. Lê gelo ji tiştên di hundirê çenteyê erdhejê de yên herî girîng kîjan in? Tiştê gelkî muhîm el fenerî mutleqa divê desteyekî dihebe yanî enetrîka deste divê desteyekî dihebe yanî çanteyekî dihebe. Çunku wê kêlîka got tu di wê de mayê ceyran û tiştê wilo tevt qut dibin tu rê pêra ber xwe nabînê. Yana tu di bin deverkê dimînê nêzîkê te be çanteyê te tu di bin de axurkî kavilkî xerabe bimînê tê wêna pêxê. Ondan sonra hindurê wê de Divê radyok piçûk te di çantê te de hebe, nêzîkê ber destê te hebe. Ev radyoka piçûçik tê li xebera bi hisê bê ka dirûm çilo çêbûye, çêvre te xera bûye, ne xera bûye, bê çilo bi wef tên nayên. Divê ew ji ke ji xeycê te ji derve hebe. Ondan sonra divê pîpîkik di çantê te de hebe, dudûkik. Tê ji bo hem tê hevalê xwe, çêvra xwe û yarmîş bike hem ji kê got di bin devera de me hebe ji kê tê halo lêxê. Yan ji bo tu bidê xeber bidê hevalê xwe. Di çenteyê we de li gel van tiştên sereke divê tiştên wek fotokopiya nasnameya we û evraqên sereke jî hebin. Ji bo malbatê tiştê ku malbatê ê önemlî. Divabê ew ewraqê wa ji tê de hebin. Ew ew gelkî önemlî ne. Îro xwediyê xwe, diya xwe, bavê xwe winda dikin ama bebek in mînin, zarok in mînin. Piştî vêne ku erd bisekine, afet bisekine, ereba wa ya bavê wî ya, ya aîla wa ya, arasak wa ya, tapok wa ya, tiştî wa hebe, divabê heme çik fotokopiya di hundirê çanteyê de hebin. Zarokî biçûcik nizane bê çi milkê malê milkê bavî heye. Divabê ewna tê de hebin. Divabê bilgiyê aîlê Kîmlikê wana fotokopiyê hina ji wan tê ê aîlê di wê de dihebin. Bê çend ferd in di wê aîlê de. Di wî çanteyê dihebin. Her çantakî wana di wê tê dihebin. Helbet ciyê çenteyê we jî pir girîng e. Divê nêzîkî we be û hûn karibin bikêşîne. Wextê ku deprem çêbû yanî zelzele erd hejijend, cihê te berê te eğîtîm daye zarokê xwe, aîla xwe cihê we çenteyê we nêzîkê deverkê wilo guvenlî emniyetlî hene te dil tu wir daniye her kes çenteyê xwe nas dike wê rajê çenteyê xwe tu go bikevê jikê xanî bi ser yekî bikevê jî heger yek boşliq nedimîne çenteyê te nêzîkê te bê dîsa tê jê fêde ye mişkê tê ava xwe Distê te dudûka wê, el fenerî wê distê te bikê hemiçka heger nîzikê te bê. Yani tu ji xwe derketî zaten wê ji wê wê li derve jî ji te re lazim bê. Hema got zelzele sekinî dibe wê çenteyê xwe rajî û bi te re bê yanî. Her wiha tiştên xwarinê yên di hundirê çente de divê car caran werin guhertin. Li gora mevsîmê ji xwe ev ji bo afetê wana her mih dive bê toplantiya xwe bike. Aîle aîle bê, îş yerî bê dive bê her mih toplantiya xwe bike. Çunku durum de gîşt bê. Wî wextî li gora êna jikê xwarina wê ti te gîşt dikê. Mesela tiştê ku te pîlê xistê belkî neşixulin belkî el fenerê te neşixulê tu wana hemû jika kontrol dikê. Xwarinê li wê gora wê mevsîmê xera nebin ji germê û sermê wê mihê yanî her mih wextê te kontrol kir dive bê tu wa tiştê hindiroyê tev kontrol bikê li îş yerî jikê dive bê hebê yanî îlla kî ne li malê tu li îş yerê xwe jikê dive bê afet çentesê te hebê got tu derketî ew na ew firaxê hindiroyê we de wê ji te lazim bin. Her wiha ger di wesayîta we de jî çenteyekê erdhejê hebe wê pir bi kêrî we were. Merşikek piçûk çêdibe, kilîmek piçûk çêdibe, tiştin wilo di hindiroyê erebê jî kêde tiştê çadirek piçûk çêdibe. Wî wextî ew jî kêde erebe te dihebin tu derketî derve heta ku ekîbê AFAD'ê ye ê ê ku te xelas kir bigihin wê dê ê saliqê ê dî bigihin wê dê hîç olmasa tê li deverkê guvenlî xwe bisekinînê.